Temaşevanên birêz bêhtir li ser vê mijarê em ê rawestin li ser Kongira Encûmena Efrînê ya Sivîl ku duh li Hewlêrê hatibû lidarxistin. Kongira duyem e li vê derê li stûdyo du mêvanên min hene Doktor Bangîn Elo endamê Encûmena Sivîl ya Efrînê li Ewropa her wiha birêz Arif Şêxê endamê Encûmena Sivîl ya Efrînê şaxê Kurdistanê. Hûn her du bi xêr hatin Doktor birêz Arif. Doktor ji cem te de zê dest pê bikim. We kongira xwe duh li dar xist. Di destpêkê de ji me re xeber de ka armancên encûmena we çi ye, plana we di pêşerojê de wê çi be? Berê giya spasa we dikim, spasa qanatê erkê dikim ser vî awê. Em bi xwe encûmanê Efrîn ê Sivîl Zû de em kar dikin. Yanî bî teqrîben çend meh e em li Ewropa kar dikin. Me xwest lazim e em dakefin Hewlêrê û em dakefin Kurdistanê manî yawaş yawaş karê encûmanê fere bê. Û em hatin Hewlêrê me civînê xwe çêkir. Xelkê Efrînê giştik hazir bûn û Piştî civîn xilas bû, mektebê encûman li Kurdistanê vebû. Di vê mektebê de endamnê Hecer tev me bîn, bi rêkê întîxabeta, bi rêkê demokratî û fî hal em vegerin Ewropa, hev mekteba li Hewlêrê dimînê. Û karê Kurdî Efrînî giştika li Kurdistan û li. Te got we gelek kar kiriye û gelek xizmet pêşkêş kiriye. We we çi kiriye? Yanî ji dema ku kongira we ya yekem hatiye lidarxistin heta duh eger hinekî bi kurtasî tu ji me re behs bikî ka we çi xizmet pêşkêş kirine? Bi xwe dixwazim milet hemû zanibe Encûmana Sivîl Xelkê Efrînê heva îmtîdad e ji Meclîsê Înqaz, Meclîsê Înqazê Efrîn hewê li Entabê çêbû salê 2018. 2018 em li Entabê mu'temer çêkir. Ji wê mu'temerê Înqaz Efrîn derket. Li Ewropa Çarî heşta 2018 mu'temerek din çêbû ji hew endamnê Înqaz Efrîn, Encûmanê Efrîn, Meclis Efrîn Medenî derket. Meclis Efrîn Medenî li Ewropa gelek liqaat çêkirin û tewasul çêkirin bi sefaret, heyet, konsuliyet, Umam Muttehîdê û 2018 bî jî em çûn Berlemanê Îttîhadê Ewropî li Bruksel. Gelek şixul me kir li Ewropa. Wek me dixwast ino xizmetekî ji miletê Efrîn re çêkin. Ew xizmet çi ye Doktor Bangîn? Yanî di warê xizmetguzarî de ye, di warê siyasî de ye, di warê madî de ye, aborî de ye çi çi xizmet we pêşkêş kiriye hûn ê çi xizmeta pêşkêş bikin? Ewro miletê Efrîn piştî herb ew bî 2018 hew tiştî hatî ser xelkê Efrîn. Zor întîhaka çêbî ji xelkê medenî, xelkê sivîl. Hew tecawuzetna gaştin merhelakê eno kes nameşê ser bisekinê leno hev nêt fesail û nav ra tiştnê hebîn eno xelkê medenî zor te'de kirin. Me xwest em vî tecawuzetna hedekî jî re bibînin û tewsîq kin li hês eno dextik çêbibe li ser vî fesailna û li ser quwetê de eskerî vonid li ser erdê Efrîn hazir ne na te'de li miletê medenî nekin. Heva dikê bihesibînê eno heva eno reqem yek e. Û reqem du eno kesek hebe bi navê Efrîn îşê miletê Efrîn bi derva gînê. Îro alem gizanê yanî Ewropa dûrek mekin dilîzê di Qadiyê Rojava û qadiyê melefê Sûrî bi şekil am û em jî dibînin ino texeyuratî li Sûrê çêdibe tesîr li Efrîn jî dike. Baş. Ma dixwast ino qedr el îmkan. Efrîn dûrik xwe bilîzê, hew jî dakefê sahetî duwelî, hew jî cihê xwe bigire. Belê. Te behsa binpêkirinan kir, em ê carek din vegerin. Lê ez dixwazim hinekî bizanibim ka ji Birêz Arif carek din tu bi xêr hatî. Birêz Arif, ev nivîsgeha we li Hewlêrê hate vekirin yan nehate vekirin? Eger hinekî tu ji me re behsa çend endam hatin hilbijartin, ev nivîsgeh wê çawa were vekirin, karê we li Hewlêrê li Herêma Kurdistanê wê çi be? Destpêkê spas qenata erkê re ku dûr jî textiyek baş kirin spas ji we re kadirê we gelekî mendû bîn bi me re. Proja encûmanê xwestin ji zû de dişixulin û kanibin îhtîbar û gelek Efrînî li vir hene û tewasula Efrîn bêtir bi Efrînî re zûr e ê li Kurdistanê bi îtîbar em piçkê li vira yanî wed'ê me baş e. Yanî danistandinê hundir Efrînê re gelek e li vira. Xwestin ino Ewropa jî dûr e mişakilnî lojîstî hene. Xwestin li vêrê bingeheke bê ino ku alîkariya Efrîniya hundir bikin. Mebest ji vê ino liqek li vir çêbibe ew ew temsîlîk xwe li vir çêbibe bêtir ino rewşa Efrînê bişopînê, hundir Efrînê bişopînê. Nêzîk bînik coğrafî heye em nav Kurda de ne em pişkê serbest û azad in. Yani em xweştir bi Efrînê re dindistînin em karin alîkariya pêgirînin ew êşê wan zûtir derxînin mirovê me hemû li derê ne. Ev proja zû da ser tê axaftin ke encûman ser dişoxile ke li Kurdistanê temsîlîk xwe hebe karê wanî bêtir Yani wed'ê xelkê bişopîne di Efrînê baştir e. Dihûnê qerar dan û dihûnê em kongrê xwe birêxin ew civatkê birêxin ka xelkê Efrînê çi reyê xwe heye em vê karî bikin. Taban em dibajin xelkê Efrînê encûman tu cara xwe nekirî yekem nûnerê Efrînê yani gelek etraf dişixulin saeta giya xweş. Efrîn grûpek xort in, Meclis Efrîn ji Entabê de dest pê kirine, ranawestin. Dixwazin çi îmkaniyê wan hene bikin xizmet xelkê me yê Efrînê ê hundir. Yê derva çawa bê em xwe didebirînin. Yanî belkî hinek bêjin wele ew xort hatine temsîla Efrînê dikin wekû na em ne temsîl em temsîla em karê karin bikin bikin. Yanî em çi karin xizmet kin. Çimkî gelek etraf li Efrînê karin bi kesayetek kanê bê xizmet bike em spasiya wî dikin. Lê gelek grûpa tene dixwazin karê xwe bikin serbest in. Em jî wek xort in me xwe dayê hevde em karin kûr em karin. Lê bes. Nivîsgeha we niha bi fermî hatiye vekirin? Na hîn tu mecal tune hîn tu yanî agahî tune ne. Pêşerojê eger em karibin Bikin muhaweletin hebin em ê vekin zane. Baş. Lê me nûnerê xwe pêşniyar kirin bi bi şêwekê demokrasî bi întîxab milet hat erê kir ku ev projek baş e û em jî wekû sîqetek dan me ku vê karî rabin ne ê dawiyê ne em yanê. Çima nivîsgeha xwe hûn li Efrînê venakin birê li Eref? Ew proja encûmanê bi xwe ye. Yanê pêşerojê yanê gelek proje hene dakevin Efrînê jî bi xwe encûman dakeve em ê li Kurdistanê karê xwe bikin. Yanê biryar hatiye dan? Biryara wan heye ji zû de jî heye. Gelek muhawele dikin ino herin Efrînê jî. Ew agahî yanê proja wan esasî heye gerin Efrînê karê xwe li hundir bikin. Kerem ke doktor yanê proja we çi ye? Çawanî yanî mekanîzmûnê çawa dakevin Efrînê û di nava xelkê de xizmetî miletê Efrînê bikin. Telîq li ser vî şoreyê birê Şêxo. Li Efrînê mecalîs hene. Hew heft meclîsê li Efrîn, meclîsê di medenî di newahiye û ê Efrîn li merkez bajar. Hewna bilesas tabi'ê meclîsê me ne. Bes dorê wan çîçkê zeîf ket lano hinek hene şer dikin ino şerê wan mekin hat kirin. Lakin meclisê Yani hûn ê bibin bedîl, hûn dakefin, bi hêz dakefin. Na, em nabin bedîlê kesî. Bilesas meclisê di hazir hîro li Efrînê hene. Hewna parçak ji meclisê meclisê medenî hevê Ewropayê yani giştek yek e. Bes em dixwazin roj royê dewrê van mekin bikin. Baş e sedem çi ye lawaz ketin yanî ew encûmen li ser erdê ne li ser axê ne. Sedem çi ye rola wan dewrê wan lawaz ketin? Çima hatin armanckirin? Bi xwe 2018 em li Entabê rûniştin di civînê de. Hikûmetê Tirkî 35 nav pê hatin îtîrafkirin dakefin Efrîn. Çinda ji wî 35 neferna 75 şexs werin întîxab kirin ke temsîlê meclîs li erdê Efrîn. Bes daxê daketine li ser erdê Efrîn çîçkê cîhet nê hebîn nerizî bîn ser vî nisbê. Wek kê cîhet? Îtîlafê Sûrî hew melef got em ê mantiqî bişixulin. Yanî her kesek lazim e ser te'dadê nufîsê newahiya werin hukûmkirin. Yanî meselen yek ji nehiyê Şerabê nameşe herê temsîlî nehiyê Efrîn bike ew nehiyê Mabata herê temsîlî nehiyê Bilbilê bike. Her yek lazim e dimnî nehiyê tî de hatî dayik bûbûn yanî teweludî ginde lazim e hew hesran ji wê derê bê. Hew nisba jî me nikanî tehqîq kira leanna nisbî kurda di wî fetrê de pir hindik bîn. Û me wî ştê me xwest ino xelkê me yê Efrînî vanê di çûne dervayê Efrînê vegerin. Baş e. Te behsa mesela herdek bi hevde ve hatine girîdan. Te behsa vegerê kir di vê dema dawiyê de baş malbat vegeriyan lê niha hatiye rawestandin. Hûn çawa piştevaniya wan malbatên ku vegeriyane hûn dikin? Em ke Encûmanê Sivîl ê Efrîn li Ewropa me beyanek xwe resmî daxwestî li ser mewqeyê me û înternet û Facebook û eno em de'mê xelkê dikin vanê dixwazin vegerin Efrînê. Yanî qazê min de'm heta lew de'mê meddî bê em hazir bîn. Bes. We alîkariya madî ji kesê re pêşkêş kiriye. Kesên ku vegeriyane yanî em baş zanin ku pereyên zêde dane. Hem ji aliyê PYD'ê ve hem ji aliyê çekdaran ve. Yanî bi qaçaxciyan ên Şehbayê vedigerin ên ji Helebê li Minbicê gelek pere dane heta ku gihiştine Efrînê. Belê rast e û ev perane em nabîn giştek ê me ye. Bes yanî nisbak mezin ji Encûmanê Efrîn ê sivîl derket. Û hev parana jî yanî ê endamê me ne yanî ti cîhetnî tune ne me temwîl dikin. Temwîlê me şexsî ye. Temwîlê me endamê me her kes bi xwe hew alîkariyê meclîsê dike û hew parana nisbak mezin me texsîs kir ji vî meşrûî vegerdinî xelkê Baş e. Birêz Arif, kesekî li Herêma Kurdistanê dixwaze vegere Efrînê. Di riya nivîsgeha were wê karibe vegere yan na? Hûn ê çi bikin? Taybet em yanê hemû dixwazin vegerin, ne bes kes bixwaze. Em jî muhawele bikin, em jî bixwe jî vegerin. Lê ew program na me em diwinî hatine hilbijardin. Ew program û proja me pêşerojê hemû xelkê zanibe. Eger muhawele jî em bikin nivîsgeh jî hebe, em ka zanin meqerê me li ku derê ye. Eger nivîsgeh jî Hatiye destnîşankirin li ku derê vekin? Na în ne diyar e. Hewlêr e, Duhok e, ku derê ye? Ne diyar e. Ekîd li Hewlêr bi îtibar Hewlêr paytext e. Bes în baş natiye diyarkirin. Lê eger nivîsgeh jî tune bê em kanin xwe yanî ev du bibînin em hevdu hev dinas dikin. Proja em kê xitwatê emelî mîdanî în ji me re diyar nekirin bi îtibar Erê meclisê ji me re diyar bike ka wî çawa bikin. Yani di plana we de heye ku kesekî dixwaze vegere plana me serekî plana me serekî no em çavê me li Efrînê bê. Ne li vira wek tu zanê tu jî Yani çawa birêz Arif çawa çavê we li Efrînê be hûn ê yani bi çi şêweyê çavê we li Efrînê be? No çavê me destpêkê li vegera Efrînê bê. Em bi xwe jî muhawela bikin em biçin Efrînê. Yani Wekû meclis yanî proje yanî yê dayê xuyan ino em kê alîkariya kesî bikin û dixwazê erê Efrînê berîgî. Em karibin bi rêya rêxirawa bi rêya civaka sivîlî duwelî ke ê li vir hazir em karibin alîkariyê biçin Efrînê. Em karibin bi rêyê heyetê diplomasî ê li herêmê me hene, em karibin xwe bigihînin wan êşa xelkê Efrînê, hundir Efrînê bigihînin wan. Yanî em jî karê wan li Ewropa dikin, em jî karkî wilo bikin ku îmkanetê li herêmê hene. Dest me de hene, em wê karî bikin. Lê ez ewa me yê proja me yê esasî em karê me hemû ji bo hundirê Efrînê bê. Yani bigo kes tênek jî em ewa li vira nûnertiya Efrînê vir bikin. Na em ne nûnertiya kesî dikin. Em karê me, em grûpek xort in. Ji ber ku birêz Arif gelek rexne têne kirin bi rastî yanî piştî 2018an ji dema ku Efrîn ketiye wê rewşê wê karasetê bi dehan platform, menasat û komcivîn û xwe werşet emel gelek tişt bi navê Efrînê hatine damezrandin û bi rastî jî heta roja îro jî tu yanî tiştekî melmûs berçav ji xelkê Efrînê re nehatiye pêşkêşkirin. Lewma ez vê pirsê ji te dikim yanî îro kesek dixwaze vegere. Kak Şêxo ew problema Efrînê ji milet meztir e. Em bêjin îro em em peyvin ji xwe gewretir bikin em gûr karin em ê bipeyvin. Gelek platforma ew çêbûn ji Efrînê her kes ku gûr kanê biqedmînê ser çava. Me xwe nekirî bedîlê kesî. Lê em gûr em karin, progrêmik me heye, xort in, li hev dikombîne, ji Entabê çûn Ewropa û hatin vir sê car tên vê derê. Çi dest me derdikeve, çi îmkanî heye gûr ji me re em pê karin. Tiştê em pê nikarin ne em tenê ne, cîhatê siyasî hene, encûmena nîştîmanî heye, ehzab hene, ew jî karê xwe dikin. Lê her kes gûr karê dike. Yanî proja me ne em bedîlê kesî ne û ne em ciyê kesî dibin û ne em xwe me xwegirî nûnerî em nûnerî Efrîn û xelas. Na em xort in, em çi karin em kê bikin. Lê esasa me ez tiştê me yî esasî ino em çi karibin çî em kê li derva bikin em karibin alîkariya hundir bikin. Baş e. Doktor Bangîn, Tirkiye bi xwe ji 2018 de dibêje yanî sozde Efrîn radestî xelkê wê kiriba. Em bi hemî zanin ku 99% ji xelkê Efrînê Kurd in û Kurd bûn niha rêjeya gelekî baş kêm bûye. Li ser vê xalê hûn kar dikin ku Efrînê radestî xelkê wê bikin, ev kesên koçberkirî, kesên derbeder, kesên penaber yên li Şehbayê, yên li Helebê, yên li Tirkiyeyê vegerînin Efrînê. Xwe saet xweş ser vî sualê, ev suala jî mama. Bes berê ge cewabê vî sualê dim, te'lîqek min çûçik heye ser gotinê kak Arif. Yanî bi du şora me re kanê ixtîsar ke yekbûnê Kurdê Efrînê. Yanî em dixwazin yekbûnek çêbibe. Ino yek deng bê. Ino çûn derek duwalî, derek konsoliyat xarîcî lazim e yanî Ne sê çar qapiya re derbas bin. Yek nav hebê çêtir e. Manî mislaqiyî tişta hebê. Û ser sualê te ez min pirs kirî birê Şêxo. Tirkiye ji berê de tawasulê me bi xarîcî re hebî, gotin ji terefî me de tu muşkîle tune ye. Em dixwazin yanî xelkê Efrînê vegerin û em bi xwe nerazî ne hev tiştî hatî li ser xelkê Efrînê. Lakin Lê xelkê vedigerê rastî astengiyan tên, têne girtin, têne binçavkirin. Hin hin astengî ji wan re têne çêkirin. Çekdar kesekî vedigere bi tometên PYD'ê. Her her ew tomet li ser wan sepandiye. Tecawuzat hene, em nabîn tecawuzat tune ne, lakin em dixwazin hev tecawuzatna yanî bi rêkî helekî qanûnî, bi rêkî diplomasiyetê Daxet çêkin li ser hikûmetî Tirkiyê wala ser fesaîla hev tecawuzatna bisekinin. Carek din tecawuzat çê nebin. Lakin cîhetê din, terefê din qebûl nakin miletê Efrîn derbas bin Efrîn ji xwe re wek dirûa beşeriyê îstîmal dikin. Mebesta te PYD ye. Qasdê min ser PYD belê. Û fî hal Mecal hebe ez dixwazim birêkê qenetê we dengê xwe ji miletê Efrîn hewnê dişehbe û muxeyemeto ciyan dikin. Îmkane bin se vegerin welatê xwe, vegerin ser erdê xwe, yanî erdê xwe boş mehêlin. Hîro daxî malek boş dibe yek dikeve wî malê yanî kanê çi kir kanê ki bike. Baş e doktor te behsa binpêkirinan kir yanî em hemî dizanin ku binpêkirin çawa li Efrînê têne encamdan, tecawuzat zêde gavî hene, Kiryarên tawan têne encamdan. We hûn ê çawa têkiliyê bi Tirkiyê re bikin heta ku fişarek, dextek li ser were kirin û ev mebesta min fişarê li çekdaran bikin, van binpêkirinan kêm bikin. Her wiha li bi îtîlafê re hûn ê çawa têkiliyê bikin û aliyê siyem bi çekdaran re, bi komên çekdar bi xwe re. Yanî bi Tirkiyê re wê çawa be, bi îtîlafê re wê çawa be, bi komên çekdar re wê çawa be heta ku xizmeta gelê Efrînê bikin û ev binpêkirin zêdegavî werin rawestandin, sînorek were dayîn. Kekê Şêxo manî tecawuzat li Efrîn em helekî cezrî jî re bînin yanî helekî ino kûk tecawuzat bisekinin lazim e sîlah ji Efrîn derkeve. Lazim e hev fesaîlnid sîlah rakirine yanî cîk xwe de herin niqatid xwe û eskerî wala herin dervayê Efrînê. Hava jî xwestekek ji xwestekê me ye ke Encûmanê Efrînê sivîl û Tirkiye haw jî muhawele dike eno tecawuzat bisekinin. Lakin tu dibînê weda tecawuzat nî hene. Eger heye hûn hûn tevlî ENKSê bibin. Hûn hevdîtin we bi Serok Mesûd re encam da. Piştî wê hûn hatin bi serokatiya ENKSê re jî rûniştin. Eger heye hûn wekû Encûmena Sivîl ya Efrînê tevlî Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê bibin. Bi xwe her karek, her tiştek xizmetî miletê Efrîn dike, em ne zitê wî tiştê ne. Heger Encûmanê Wetanî ya Encûmanê Niştimanî Kurdî, Meclis Wetanî, mewaqîfnî wan hene, xizmetê wan, meşrûê wan hene li tayliyê xizmetê Efrîn dike, em bi wan re ne. Em ne ciyê wan radikin, em ne bedîlê kesî ne yanî em meşrûek ji Efrîn re û ji xelkê Efrîn re û her cîhetek dixwaze destî xwe tev destî me ke em dixwazin xelkê re û ey cîhet re bidin bisînin fî hal bi netîce xizmet ji miletê Efrîn re kê were çêkirin. Belê. Birêz Arif dawîn pirsyar eger heye nivîsgehek wek çawa kar li ser Hewlêrê tê kirin Herêma Kurdistanê şaxê Encûmena Sivîl ya Efrînê li Tirkiyê jî şaxeke we firek we li wê derê çêbibe. Destpêk me ku projeyê encûmanê hene li Ewropa jî gelek dewleta vekê muhawela tên li Tirkiyê ji bo miletê me li wir jî heye ji bo em wekû yanî em em komîta me eno eger kes yanî tenzîm yanî rêxistina kar ji bo Efrînê yanî em nehatine xwe bikin bedîl siyasî yan eskerî ya der em wekû xort in me xwe xwe bexş kirî ji bo em wê karî karibin rêxistin bikin nizanî karê dike çi alîkariya Efrînê bike ku em dergiya vek em derga vek in û em biçin wê karî temam bikin. Yani belkî hinek em şaş fêm bikin te ji mamoste jî pirs kir, doktor jî pirs kir û mesela encûmanê û der em musteed in destê xwe di hemû desta kin eger projek wan heye gi alîkariya Efrînê Textik ser Efrîn, çareserîk ji Efrînê were kirin. Kesên heye biyaliyê siyasî dike, kesên hene muhaweran eskerî dike. Encûman karê xwe wilo. Karekî karekî sivîl e, karekî sivîl e, karekî dengê xwe digînê her cihetkî gor karê bigîniyê. Yanî em nikarin mesela herê li cem Emîn a Mutehîde rûnê û peyva xwe bike, lê kanê bike sefîrekî li Ewropa, kanê bike xarîciyekî li Ewropa. Dengê Efrîn digînê wira û gelek Efrînî jî dişuxilin. Yanî bila yanî na belav dibê û na ev encûman hana na ne bedîlê kesî ne û rê li pîşa kesî jî nagirin ku werin karê xwe bikin lê em dixwazin kar di bin îtarekî de bê bo karê me belav nebê. Ev hedefa me ye ino tu kar dikê ez kar dikim ê din dike ka em bi hev re bikin ji bo em encamek baş bidin. Gelek spas ji bo her du mêvanên min eger axiftinek te dawiyê hebe kerem bike. Spas ji we re û ji qenatê ARK re û ser vî dawetê tiştî zîde bûn cem. Spas, spas bo beşdarbûna te. Doktor Bangîn Elo, endamê Encûmena Sivîl ya Efrînê li Ewropayê, her wiha birêz Arif Şêxê, endamê Encûmena Sivîl ya Efrînê li Şaxê Herêma Kurdistanê gelek spas ji bo beşdarbûna we her du. Gelek spas.